Cinawir çawa perwerde dibin. Xuşkeke li wan do ya bi navê Oyîsa heye. Ew carnan pir şîrîn e. Lê carnan dibe cinawir. Nexeme ji ber ku ew perwerdekarê cinawiran e. Roja duşemê cinawir bi hêrs xuya dibû. Lê li wan do dizanî ku ew bi tenê birçî ye. Roja sêşemê cinawir pir bi hêrs xuya dibû. Lê li wan do dizanî ku ew bi tenê westiyayî ye. Roja çarşemê cinawir hê bi hêrstir xuya dibû. Lê li wan do dizanî ku ew bi tenê xemgîn e. Roja pênçemê cinawir çavsorî xuya dibû. Lê li wan do dizanî ku ew bi tenê piçek bêdengî dixwaze. Lê îniyê tu tişt bi kêr nehat. Pişt re du cinawir çêbûn. Cinawir mezintir bûn. Wee! Axirê bavo perwerdekarê cinawiran ê herî baş e. Ew dizane ku mirov mezintir an jî hêrstir bibe cinawir perwerde nabin. Tu dikarî cinawiran hew bi awayekî perwerde bikî. Divê cinawir hest bi ewlehiyê bikin.